Di mawê sê salên hikûmraniya Xomalî de berdewam berpirsên hikûmeta herêmê hatine ser şaşên televîzyonê û soza dabînkirina xizmetguzariyên serekî û encamdana çaksaziyê û xweşguzeraniyê bi hevwelatiyan daye. Lê sozên wan wekû belgên dara weriyayîne û bayê payîza digel xwe birîne. Derencam jî pira baweriyê di navbera hevwelatî û hikûmetê de heriftiye. Hevwelatiyek jî dibêjît, Bi dirêjahiya temenê xwe vê desthilatê direw li xelkî kirîne. Ta wî radeyê ku di çavên xelkî de siyaset yeksan bibît direw. Buherke buherî ji mêje nemaye û pitir jî bû perwerda hikûmetê bi xwe dizivirîtin. Çimkî wel nefsiyet û zêhniyeta xelkî kir bi direwê bi direwê bi direwê. Xelk fêr bû yanî her çi tişt tê bêjin buher jê nakin. Li vê rê nûke di nav komalgehê de xelk dibêjin siyaset direw e wana ev xwe siyaset zanist e bû çî direw e. Bes hindî hin direwê li xelkî kirîn. Xema her çi bêjin pêşwext xelk dibêjî direw e buher nakin. Yanî nebûna sîqê di navbeyna hewlatî û hikûmetê de mişkîleka mezin e. Bes vê rê bûye tiştekê asayî. Heke her du layena buherî bi êk û du nebîtin, ev hewlatî ye xwe bi xelkê vî welatî nizanîtin. Çimkî dibêjît her tiştê ev hikûmet ev desthilata bêjî direw e. Texa mamosta û fermanberan jî çîrokeka tehl digel vê desthilatê hebûye û herdem hikûmetê dest bo mûçê wan biriye û bi neyasayî jê diziye. Niha jî fermanberên Herêma Kurdistanê bawerî bi rêkkeftin û mizgîniyên mezineberpirsan nemaye û dibêjin ta mûçê me nehête destê me, bawer ji propagandên wan nakein. Gotî muwafeqe kir û pare dên, keyfa alemê hat û gotî dê ratib çêbin. Ev rûke îna xarê got 21 sedî be got got dênde pareyên. Hemû 21 sedî her bikujin û bikujin û ev aleme çave rê ye şûl jî mataba çandê çawa hebit. Şûlê me jî namîne ten. Heke edalet hebit û yekî bes diristî ser şûl kin û du îdare û du efîdiye nebin parekê bi diristî bi Kurdistanê ev gaza me hey bi zor Iraqê hebit. Me çi mihtacî bi Iraqê ne bes nizanim ev e çi lê tê. Ev e sîh sal em hikmî dikîn em ê bexwinê kareb av roke qirê du saeta kareb nehatiye. Karebê dine Iraqê em bê karebîn. Ê ço ma alema heq em wanê gazda bikin. Maaş dê çi maaşê wî tijîr ji ber kuşt û maaşê bi xwe çi nîne û û kirêdar e û. Êk ji sînaryoyên vê desthilatê mijîlkirina xelkî ye bi rêkeftinê digel Bexda û babetên hevşêwe. Lê desthilat jî gihiştiye wê rastiyê ku êdî baweriya xelkî ji dest daye û êdî agir yan lehê li mala hikûmetê jî bikevît, her xelk bawer jê naket. Amed Birîfkanê, Kenala Osmaniyê Peyam, Duhok.